Û çi civak bendiyê pariyê Ahê ji derdê dil neket herçî nedî azarê. Hêviya tivengê bersiva namêt min bide. Vanê şêrê tu nabezin pasewanê. Ji axîbûnê û berhelaya zivrîname hemû çiya û wargeh û gund me daqutan. Ji bo lezetê dar û gul û giya bo zendên deqdayî me daqutan. Li nav bêhna mirarbûna biryarê kanî û rîbar û deryayên di nav zikê axê de me daqutan. Ew çend cambaz in. Li gel Elindê bi mejiyê xwe ve em hatine daqutan û li nav mûyên pêsîrên xwe em da beş kirîn. Belê dest xweş mamosta. Mamosta destpêkê tu bi xêr hatî. Spas. Spas bo bernameyê we û bo te bi xwe. Spas bo cenabê te jî. Deqê te yê şi'rî wekî zeviyeka teqemeniya ye bi rastî wextê mirov dixwînît. Ev e teknîka şi'rî ye li dev cenabê te yan jî gazîkirina xwendeva ye bo qada te ya şi'rî? Dema mirov helbestê nivîsitin mirov nizanitin ka teqemenî ne yan jî hindek gul in mirov rêz diketin. Lê mînitin bi wî babetê mirov pê ve girêdayî ku helbestê pê binivîsit, helbestê pê ava ketin. Ema wek naveroka wê bêgumane verêja komeka tiştan e, dîtina komeka tiştan e. Êdî ez nizanim kanê ew helbest xwendevayê mirovî ka çawa dixwînitin. Bel. Mamosta destpêkên aştî germavî yên şi'rî kengê bûn û çawa bûn? Destpêka min a helbestê vedigerite ve sala 87ê ku wî demî em nav şoreşê bûyn. Me hindek têkistêt edebî nivîsîn. Êdî me nezanî ka ew çi corê têkistiye bi rastî. Wekî helbest e, çîrok e, çîrokeka kurt e, an jî pexşan e. Lê berdewamiya nivîsîna me de hindek helkefta li nav şoreşê lijna devera Duhokê me têkistê xwe jî xandiye. Enfala 88ê digel xêzana xwe em aware bûyne welatê Tirkiya. Li kempa Mêrdînê em xwecih bûyn. Êdî li wêrê jî me hindek bizav kirin. Her li kempê we bizavên şerî hebûn? Li kempa Mêrdînê ku em li bin çadira bûyn li dewroberê me sîmekirî bû û dîsan cedirme bîn. Delîve neda ku em derkevîn. Wê valatiyê ku em mayîn nav kempê de komeka hevala me hizir kir ku em tîpekê bike damezirînîn. Tîpek me dameziran bi navê tîpa Helebçe. Ew tîp jî pêk hatîbû çend beşeka beşê stranê û şeirê û beşê şanoyê, beşê werzişî ev hûn beşa hemî bi xwe ve girtibûn. Bel. Bel. Giringtirîn wîstgehên te gel şerê. Hege tu bi me bêjî. Tu dî çawa êkêke bêjî. Giringtirîn wîstgehên min bi rastî Xwe li kempa Mêrdînê jî me me hendek bizav kirin. Êdî me hizib hebûna xwe kir ku em ê tiştekî dinivîsîn, tiştekî edebî wek şeir û di wî demî de jî me pitir helbesta stranê me dinivîsî. Ya strankî. Ya strankî me dinivîsî. Me dane tîpê û lijneyek hebû ew lijne an jî bêjin komîteyek hebû li ser deqê. şiirê rawestiya. Ew kes jî her şair bûn yanî yê. Bê her şair bûn, balaktir şair bûn û ku şarezayê di warê şiirê de. Yanî edebiyatê de yê jî şareza bûn. Dengê Ekrem Ureyî ku ew jî endamê tîpa Helebçe bû, stranbêjekî zorê jê hatî bû. Münasibet yani bijîn helkeftê neteweyî ew helbestê min bûne stran hatine gotin. Her wisan du bira min hene bernameyê kak Ehmedî min ji bîr kirin bi rastî. Birakê min heval dîsan ewî jî kasêtek stranêt min kempa Mêrdînê got dengekî xweş dengekî gelekî xweş hebû. Her wisa Birakî min navê Şivan Germavî ku nike jî her stranbêj e û deng û rengê xwe yê hey li wê rê hêşta zarok bû medresa ve medresa ve helbestê min digotin. Dîsa dema me birayê min hevalî helbestê min dikirine stran em rabûn çûne cihekî her bînê geliyê Xursê. Kevte pişt kempa Mêrdînê li wê rê kasêtek me me dagirt. Ji ber ku kempê bin çadira ve me neşiya dengî îzaca yanî nexweşî bû cîrana çêkin. Em çûne geliyê Xursê. Me kasêtek li wê rê çêkir ew kasêt me firê kir şilît me ji qalka wê îna derê û me kira zarfekî da birayekê min li Îranê bû min bû firê kir bû Îranê. Ewî firê kir bû îzgê dengê Kurdistanê. Wek ewan gotiye min, min bi xwe gulê nebûye. Bes wek ewan gotî sê çar stran helbesta min îzgê dengê Kurdistanê lê dayne. Mamosta bêguman te destpêkê jî behsa enfalê û penaberiyê enfal û penaberî bo kempên Tirkiya. Çi kartî kirin ew çi bîra te tînin wekî şair? Heta weke jî ew nexweşî û derdeseriyê me li kempa Mêrdînê dîtîn helbestê min de diyar be. Belê. Deqên te yên şi'rî corekî em bêjin temerid. Corekî temerid di nav da zal dibît. Egerê vê çendê çi ye mamoste? Temerid yan jî havîbûna mirovî ji ber ku mirov wek endamekê civakî ye. Nav civakê xwe de dijîtin. Ew desthelata desthelatiyê diketin welatê mirovî Ji xwe eger karê xwe dirust biketin wekî yasa bo her kesekî hebitin ez wek helbestvan lê bo çiyaxî bim. Bel. Lê bo çiyaxî bim desthilata xwe yan jî civakê xwe. Lê eger ez berê xwe demê komeka xeletiya, komeka qedirê, komeka wekî em bêjin hema em dê hosa rast û rast bêjin gendeliyeka sor ya têtekirin yasa bîte lastîkek bo her kesekî tête kêşan bo hindekî dî wek xwe ye. Bêguman e ez jî wek helbestvanek dê yaxî bim ji desthilatê ji ber ku ez ê xeletiyat bînim. Lê eger ez yaxî nebim wek şairek yan jî eger şair bi xwe yaxî nebe ji desthilateka komeka xeletiya hey êdî ew ew şair dibîte diholqutê vê desthilatê. Belê dibîte diholqut. Mamosta dahênan dahênan şerê da piyavê şerê da ta çi radê girêdayê warî danên di jiyana te ya kesatî da çêbûyîn girêdayê. Ji xwe dahênan eve ye ew e ya ku mirov dibînitin û serê mirovî hatî yan yê serê beramberî mirovî hatî mirov çav bînitin. Ew e ya ku kartêkirinê li mirovî diketin. Dîsa komeka xeyala jî ye nav nav helbestê de. Lê pitir ev xeyale dîsa bite yanî destpêka dahînana mirovî zivirta waqiî jî. Yani eger. Helbest ji xwe hemî xeyal bit erê xeyal ji kî ve hatiye. Bes pitir ew e ya ku mirov dibînitin û şinî mirov dest havêtê tiştekî têkistekî edebî binivîsitî. Bel, mamosta eger em biçine navbireka şi'rî tê çi bo me xînî? Ez ê helbestekî xwînim bi navê Vegeriyayê Bênasname. Vegeriyayê Bênasname. Vegeriyayê Bênasname babê pêşmergehekî şehîd e. Çite ber dergehê baregayekî diviya biçite jor. Lê xwîngermekî nîhatî yê li ber dergehî Delîve nedayê biçite jor ev ca helbesta min bûye ev ê di jor be. Were dê kengî hey dê kengî bey tu milxwîlê hevdinasî tu nanasî ger te nasî. Tu gernasî wan demên reş pêşiya hebûnê û nebûnê bi xuh û enya bi xwîlelo hêvên dikir gemiya jiyanê. Ji mêş were ji eşqa rojeka geş. Bo bişkoja, bo wan şemalkêt xwe soja, mil fîlekê bilind peyîs ku ser kêl e. Ji bo hîvî û umêdên me dibo senger. Ji herdu çavên bilgeha me gule genm û ava çiyakên befirîn dibo jêder. Ji bîr neke. Çaxê nema kepirokêt me, pawanok û hewîkên me, pend û keziyên aştiyê ji kevalê xwe dikevin. Ew bilbilê baxê mêrîn. Peqîşkên rondik û xwînê ji li navbera çîqa henê û girê xema dilop dilop li ber singê serkêş û rêberêt mezin jor dikevin. Rêk û pend û dirîşmêt me hezar serok û rêber in. Helawîstiyên nav û reng reng bira kujî û şer kerin were. Rîş poşe û yê keftîş hêzê. Şoreşvan û şehîdên dozê bi zava wan nebû dizê xemla xatûnê reş biket. Û li ber beza xem û jana siwar biket tu nanasî ger te nasî tu rênasî. Xwe neçirke eve cara du mahiyê ye biharê xwe daye darê. Li ber derê qulha tulê çik û pît e, guhl derazînkê veçinî mîna şev çerînkê rûyt e. Serê cada heya zerî bazar buhayê renga ye û reng bû kêşana sera ye. Çend mêroj in. Çiya û çeper salê kevin, rengên kevin, şehîd werin, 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 bêder zevî ye û şov e, ceng e, aştî ye û pirov e, tu nanasî, ger te nasî, tu rênasî. Belê dest xweş mamosta rastî te te kul û birînê me vekirin. Mamosta zimanê hilbestê zimanê hilbestê bêguman gelekî giring e. Bo şairî her bo wergirî jî. Zimanê şi'rê yê ku tu dinivîsî heta radekiyê veşartiye. Hindek veşartin tê de heye. Bi vî awayî tu zenga şerî, tu bo kê lê det? Ez nizanim çawa bêjim ku ziman carê ziman ziman e. Lê wekî dibêjin helbesta veşartî dîdna min şinekehî bûna xwendevayê ye. Şine xwendina xwendevayê gelek şine rewşenbîriya wî ye. Ji xwe heker ev her ev zimane ye ku zimanê em pê dipeyivîn. Bel, bel. Di perçehozanekî de tu dibêjî ji bîr ve çûn. Eke ez ne şaş bim. Ev bajêrê di zikê du çiyan de. Yê di girya xwe de ji bîr ve çûyî. Yê li xwe digerît û her tiştek bo dibîte xem. Weye? Min dirist got? E. Ew çi tiştin ew ê lê bûne xem. Carê ev em mirovî dizivirîn te dîsa wê nedadiya nedat nedatperwiye nedatperweriya ku ya hey ya civakî mirovî bi xwe da. Belê. Ji ber ku hindê civakê mirovî hewla dadiyê diketin, hewla yekbûnê diketin, hewla pêkvejiyanê diketin, hewla aştiyeka ya ya ciwan û rêkxistî diketin. Dîsa wextê bajêrê min ez dibînim bajêrê min yê komeka mianata da êdî ez size dikem ev bajêreyê li xwe digeribtin. Bel. Bel. Mamosta tu di perçe hozanekî dî da jî dibêjî dibêjin dema robar birsî dibin gazî ruha mirova diket. Tu di nav robarên xwe yên şerî da. Te çi hewl daye yan jî te te hewl daye çi corê rastiyê vehênît? Eva wek tiştê kevin tête gotin bêjin rûbar dema birsî dibin gazî mirova dikin ey şu an hatiye guhê min gelek wek rûbarê şîn bêjin deng jê têtin hes reha mirovî diketin. Her eve jî vedigerite ve ku Ew pêlê yan ew xwîna di welatê mirovî de tê terêtin bêgumane jî mirov dê hewl detin li hindek tewera bidetin ew tewerê ku hişyarbûna civakê mirovî civakê mirovî hişyar bibitin pê ser hindek nihêniya hilbibitin xwe muhîma helbestvanî jî her eve ye. Muhîma helbestvanî ne ew e tenê bi bejn û bala jinkê bêjitin û bi keziyet wê û wesfa jinkê bi xwe biketin. Bel. Mamosta tu cihekê dî tu dibêjît simbêlên min yê penaber. Kevrên keraşîn ji tozê vemalîne. Simbêl ramanê çawa te bi çi ramanî tewzîf kiriye di şerê de? Şirovekirina helbestê Bi rastî min nevêt ez xwe li vî tewerî bidem kek Kenan. Pitir ev e wek bo xwendavayê dimînitin. Ez pitir rêzê li xwendavayê xwe digirim. Ji ber ku her xwendavayek pitir xweşiyê dê jê vetin. Ev helbeste min Nivîsiye, Ez û zaroyê xwe çûn me seyranekê geraşîn em heke te nav nivê evdî bitin. Ez zaroyê xwe dîr ketim ew ger çendekî ji me dîr bû. Du zaroyê min kenet avê de. Û ez ê dîr bûm. Êdî min hewl da ez bigehimê û ez dibînim. Yê gel avê de yê melevaniya dikin û yanî yê biçîkin û bizava mirinê dikin. Ji xwe me her eve bû. Kartêkirina zaroyên min yê ku min ev helbeste pê nivîsî. Belê. Mamosta em ê şereke dî jî bixînin û em dê berdewam bin. Helbeste piçek dirêj e. Lorandin ji zarê jîwarî. Heko hîn kirim. Ji cirkêşanê bi sêvê ve disetimîn. Bi nihênî tatin parzinîn û dibûn meymînk. Heko hîn di qedexe parçek ji lorandina axlêveya jêkvebûnê li veşargehan ber singê we dibûn girwêl û xwe şort kire çend kêşkanê. Car li zendoran bi agirî ve dibûn mîçirk. Car jî li giredemêt êvariyan ji koçeriya rojê dibûn yariyêt serdabirnê. Hîn ey ewên bi zakên şoreşan hatîne sêdaredan. Eve ruha we ye ji bilqe bilqa sore rondikêt min godê erdî yê pir kirî bizivirneve. Hîn ey ewên li bin palasiya Ademî bûyn, eve peyvê tîr û tozgeviskêt şoreşgêran li biyabaneka bijale bi barkirina pesnan ve min yêt înayn bizivirneve. Welê dîsa ji wê bêwexeriya wêranê li ber tifna veciniqîna helbestêt me yê tîvilkirî, ev sinêleyên mîna rondikên dinyayê bi av ketîn, digel vêkeftina gilîzê şoreşêt me di malofîne. Eger mabin werin gelî wendabûyan. Ewên li vê neqoleya daristanê bi şekaleya dîrokê ve rahavêj bûyn. Digel reng rengkirina vedîtina pêjn û rabûna we, navên we li ser çi kêliyan nehatîne helkolan. Di nav janên birînên we eve çend carî gazî qendîlî dikem bila goman bala dest bît şînbûn li bin pêt xwîşkêt me xweştir e. Ji vê ariyan û kangeha çêbûnê bila alayê me pê ve bihêt ber hoştir e. Ji xwe eger şairêt me ji wê qeyd û silbûnê vegeriyaban, li ber selîqa pisyarên rufatên we nestirandibane bi patexorî, Belku ji wê mest û hilêvirîna xavbûnê binê pên kiyanek dî hat ba xurandin. Werin, werin gelî wendabûyan, ji wê xilwetê û kewkebên dûr ji nasnameyê rabûnê, digel nizmî û hîrhîrkêt esmanî şor bibin. Şor bibin mîna semta rêpîvana dewletbûnê. Şor bibin temed giraniya gilwaz û hewarêt me yêt pêvehatîn da bi çavên we yêt vekirî afirandin û nemiriya we bi rojê ve bihêt dîtin. Belê mamosta. Dest xweş. Mirovên mirovên subehî. Navê hozanek ya cenabê te ye. Rastî evê evê enwanê evê manşetê bi ekser Selîm Berekat pîram îna. Bi zimanê erebî ew dibêjît şe'b salîse fecren. Mamoste ew çi mirov in yê te barê hozaneka giran li wa bar kirî? Ez ê ji xwe bi vê helbestê ez hez kim bersiva. Tu bi helbestê bersiva min. Bersiva te bide. Wesiyetname bo mirovê sibahî. Min neêşînin. Ey ewên hîn sibahî dihên, şîn pêt mirovên wê dinyayê didene ber zileha û sîr sîrê ji kêlekê jiyanê dihînin. Bi wî tayê roja me nêrgizên li ber kêlekêt min bê nivêş nekin. Çunkî ez mirovekê tafîrkirî me. Tafîrkirî me wek xweha bi eniya şehîdan ve. Tafîrkirî me wek wê helbesta helbestvanê nebûye qurucî. Tafîrkirî me wek wî leşkerî yê guleh di çiyan newerkirîn û rûyên Kurdistana xwe kirêt nekirîn. Tafîrkirî me wek rondikên wê deyka ku hêşta li hinav û pêçolkêt xwe digeriyêt. Min neêşînin. Ez yê ji wê dojehê hatîm ewan ke hîn pê dihêne sotin. Ez yê ji wî gundî hatîm ew gundê bûye bajêr û careka dî hîn dikin gund ve. Ez yê ji wê êşanê êşayîm dema welatê me kiriye dever dever ku nike hîn jî pê dibine cendek. Hîn dizanin li ber bêhna gul û rîhanan ruha min ya gazî hewe diket. Hîn dizanin ez yê li nav destê bê gunehan yê min dibene esmanan. Ev cawerin gora min têr têr gul baran bikin ey mirovê sibahî ey mirovê sibahî. Belê dest xweş mamosta. Belê bînerên hêja bi vî awayî em hatin dûmahîka vê xelekê ku şairê me yê berêz Aştî Germavê mêvanê me bû heta em û hîn û dîdareka dîtir bimînin xêr û xweşî de. Bendiyê pariyê. Axê ji derdê dil neket herçî nedî azarê. Hêviya tivengê bersiva namêt min bide. Pasewanê şêrê tu nabezin pasewanê.